بمناسبت فقیان کومبرن گشت سیرانه ev helbesta hene acizane min onaya ez dixwazim bixwînim jî. Seyrannameya Feqiyên Medreseya Bênaf. Sal 2024 rûj 16 Gulanê çûn û bêlan xemilên dem bû demê seyranê. Bihar hat û bi xêr hat, hişîn bû lat û kelat, Feqiya car dixwestin li çûlê çêkin civat. Wekî sala ku bûyî kirin daxwaza geştê, li geştê rev û bozdan li teban qewî xweş tê. Me zanî çare nînin ji bil teslîm bibin em, merab û hazirî kir wekî her an û her dem. Me got seydayê batî, şêrînî wek nebatî, hinek kar û bar bikin tu zannayê welatî. Hisametdîn tu rabe sibhê geşt e li kar be, ji bûna feqiyên me bi rastî zêrevan be. Ji Meydîn jî hevalek Mîna Ebdüselamî, ji bo tedrîb û dersê dixwînî her mudamî. Hevalek pir muhterem Meftî Mele Silêman, ji bûna îlm û îrfan alîkar e bêguman. Me got seydayê Emer bi nam çendî bicûtî, li qaza îlm û huner bi rastî jî melûtî. Me gotê gel xwe bînin Tahayê gelkê Tahir, kesê mîna wî nînin zimanzanayek mahir. Mela Tahirê waiz hevalek jî rozana, werin da em bigerin li van çûl û bêlana. Werin medreseya xwar Mele Zekî Bilabêt, ji gundê kevşina şîn ender wekî wî derbêt. Birayê Ebdurrehman melayek nazenînî, ji min lêkin selaman nebî paş de bimînî. Mele Şerîf ji Behmûr gundê şêx û melaye, sed mixabin ku îro heqîqet newesaye. Feqiya kar û bar kir, gelek kêfxweş û şabûn, êvarî ta seherê ji kêfa ranezabûn. Mele Serwet û Elî hatin xwarê lez û bes, evan mîranî dikir da ku nebê cergebes. Kerem digel Hüseyin, Ebûbekir û Qasim, evan zû anî xwarê tişta li çûlê lazim. Recep û hem Muhammed, Şemseddîn û Mîkaîl, Egîd û hem jî Emer, barir dige Smaîl. Berê xwedan gabarê hatin finika botan, xwedêkî dayî nekin, ne Mehdî ne jî botan. Finik bajarek kevnar, şikeft û xanî hebûn, şînatiyek pirî xweş, av û serkanî hebûn. Qelîsêl çêdikirin, kebab danîn ser pela, kirin govend û dîlan, mirî rabûj mezela. Hemû ya xwar û vexwar
نوشینجان به جبوان جبش و طوق آنین دکلیچا و چایدان رو و بازان کتن آف دم وان خوش دبوری دقفزین چپ و راست مینا بزا صبوری آخر دم ابو ایوار بر خدان مدرسه دهر چون نجور دا کس لوان نحسه هزاران حمد و ثنا به قضا و به بلا سلامتی هاتن مال نور جوچه وان جلا هزار رحمت لوان به کسی بونه آلی کار خور و مصرف دست اخستم به بار سیدای ملا محمود لبر دعایم بخن جبیر نکن مهموری جهفدو دور نایخن دکن دا خوش یزدان کسین آلی کاروان به بهشت شق ببن در بیل امک دار وان سلام و حرمت و ریس بمینن خیر و خوشیه ده